Makîne me makîne anî. Min hingî nedizan makîne bişixulîne rastî. Yanî Celal ez elimand makînê. Li piştî ez elimî makînê jî hêdî hêdî min cil gorî fikrê xwe, li gorî zanabîna xwe, li gorî ewa xwe. Yanî min berê xwe dida cila. Cil çawa in li wê gorê min çêdikir hêdî hêdî. Min wê de me makînekê min ji xwe re kirî. Min pê îdara mala xwe kir, pê debara xwe kir. Baş bî, yanî kêm zêde yanî rojane, îdara rojane dibitin. Min mekîna xwe li mal de dişixula. Niho jî yê di mal de. Niho jî ya debara xwe pê mekînê dike. Niho jî eynen hêj zarokê xwe pê mekînê yanî îdare dike. Şixulê xwe li malê pê dike. Saetê xwe yê malê ez dikim, saetê xwe yê diçî cihê kar jî em li wê dê hem karê xwe bi hevalên xwe re jin in hemî. Li wê de em hev re kar dikin. Em wek gorî derfetê xwe, gorî îmkanê xwe, gorî quweta xwe em çi dertêxî, em çi dikî yanî tenê em wê li cihê xwe mesref dikîn. Yanî çi derkeve em qumaş bi îhtiyaciyê hebe em lê mesref dikîn. Mesela weke em bêjî em tê de rast e belkî em tê de nû dişixulî ema ne ku miaş an pere an tiştekî wisa nîne tin. Na. Tenê çi ye kor û ku xebatek yê jin, rêvebirina korê jin û kombîna jin. Li belkî gelek dihatin demê ne perwerde. Anî bên tevlbînê xwe ji korê me re çê bikî bêje em weke jin dixwazî vî korî bikî. Ew jî me dielimandin, me perwerde dikirin hem milê qetandinê de, hem milê dirûtinê de, hem milê fêrkirina me kîno de çi pêwîst e, çi jê re lazim e, Kûyda wê, xirabîna wê, çêkirina wê çawa ne? Anî li hemî milada me hevdu warî kar dikirin. Belkî niho çend jin anî elimî bi û yew niho nayê bîra min bi war bike çiqe hatine têde elimî ne û çûyî ne. Dihatin me orîkorî bi war re dikirin û me orîkorî hev re weke jin orîkorî hev re me dikir. Anî gel însan pê keyfxweş e. Rastî mirov gel pê keyfxweş e. Ev çar salê min e ez li vir kar dikim yanî daxwazî û fikrê min bi xwe bî. Hema careke de wisa hat hizirê min ku ez bi xwe xeyatiyê bikim, dirûnxaneyeke de kar bikim, ji xwe re cilekê çêkim, ji xwe re xeyalekê xwe bi cih bînim. Ev e wek hestekî min ê takekesî bû. Min carekê ji hevalên xwe re wisa taleb kir, gotin baş e tiştekî wisa tu bikî û ji me re jî bibî arîkar wê xweş bibe. Salê ku min dest pê kirî rastî zehmetî tê de hebû ne ku nebûn. Yanî roj hebûn min derzî ji taj li derzî xwe re nedikir. Roj hebû min cil ji didirûtin. Roj hebû yanî xweş bûn, roj hebû nexweş bû. Her îşekê hebe xweşî û nexweşî wê heye. Ema ev çar sal in ku li vir ji me li vir kar kirî rastî jî gelek xweş bû. Wek çima xweş bû? Ji ber ku em hemû jin in. Em hemû Yanî hemdu fêm dikin karê ku em dikin, karê ku di malê de em dikin, karê ku ji derve em dikin. Herekê cuda karekî dike, herkes cuda ji xwe re karekî dî jiyan dike ku ser ji bide jiyankirin mala xwe. Yanî ek wek şexs jî em karê cuda dikin ku em vir jî ji kar dikin. Karekî xweş derbas dibe. Yanî mirov dikare bêje dirûnxane tiştekî xweş e rastî. Hem tiştê cuda tê. Mirov dirû yanî hevalên jin re sadece eleqedar dibe. Pitirînê xwe cilê kurdî tên vir em didirûn. Wek jin yanî cilê kurdî be, cilê zaroka be, cilê normal yê malê be em pê ve eleqedar dibin, em pê ve em didirûn ji wan re. Çiqasî ji destê me were em li gorî dilê wa çêdikin. Yanî karê ku di destê me de aniha jî cilê zivistanê ne, em cilê zarokan in. Pênc salî heta 12 salî mirov dikare bêje. Yanî malbat nabe engel, nebîye engel jî an neçe dirûnxane an neçe karekî din. Heta niha ez sê ciha de kar dikim. Ez ji xwe re karekî wisa dikim ez pê debara xwe malê rêve bibim. Ez karê malê jî dikim, ez karê cuda jî dikim û heman demê de ez tên dirûnxanê jî.